Silav roj baş. Îro di ajansa de hinekî geriyam min xwest ez ji bo êvarê ji we re hin nûçe berhev bikim, hin analîzan bixwînim, xwe amade bikim. Di malpera navenda Kurdî ya lêkolînê de ez rastî nivîsekê hatim, min xwest ez taybetî ji we re bixwînim. Bila naberê de wenda nebe. Nivîs ya Doktor Tarık Hemwe ye, ez bi destûra we bixwînim. Ka em bi hev re bixwînin. Ez nivîsê bînim ser ekranê em tev bi hev re bixwînin. Hem jî baştir e. Ji bo hevalên ku niha nû dest bi Kurdî kirine belkî ji bo wan baştir be. Pêwîstiya bi medyayekê profesyonel ya bi zimanê erebî. Di medyaya erebî de vê dema dawî kampanyayekê reşkirinê li dijî Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê û Qesedê tê meşandin. Ev helwest piştî qebûlkirina Ahmed el-Şarî, Ebu Muhammed el-Colanî ji aliyê hin welatên Ereb ve diyar bû. Welatên Ereb niha hewl didin desthilatdariya el-Şarî li Sûriyê bicih bikin wî bi xwe vegerê bidin. Baweriyekî Ereban heye ku el-Şarî dikare Sûriyê ji Îranê qut bike û tevî nava siyaseta Ereb ya nêzê dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê bibe û rê li ber hebûneke xurt ya dewleta Tirkiye li Sûriyê bigire. Welatên Ereb naxwazin ku Tirkiye ciyê Îranê li Sûriyê bigire. Ew dixwazin Şam ciyê xwe di nava refên Erebên nêzê dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê bigire ku dixwazin li hevatinekê bi Îsraîlê re çêbibe. Wiha xuya ye ku el-Şara vê siyasetê destek dike. Ji ber hindê yekemîn serdana wî ya derve ji bo Erebîstana Siûdî bû. Gelek aliyan ji ber tekliyên baş yên el-Şara û Heyet Tehrîr el-Şam bi dewleta Tirkiye re bawer dikirin ku wê el-Şara weke yekem serdan berê xwe bide Enqereyê. Lê wî ev yek nekir. Wî berê xwe da Riyadê. Şam tercîha Ereban dike. Ew dixwaze Ereb bi taybetî welatên kendavê alîkariya aborî ya Şamê bikin. Dixwaze welatên Ereb di serî de Erebîstana Siûdî, Îmarat û Kuweytê bi xurtî tevî prosesa jinû ve avakirina Sûriyê bibin. Şam dizane ku tenê Ereb, dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û Yekîtiya Ewropayê dikarin alîkariya aborî bikin. Dewleta Tirk nikare Sûriyê ava bike. Lê Şam dê karûbarên avakirin û sazkirina bingeha welêt û binêsaziya welêt bide kompanyayên ji Tirkiye. Ji bo qezençkirina Şamê di navbera Ereban û dewleta Tirk de pêşbaziyekê heye. Dewleta Tirk bi rêya hebûna xwe ya leşkerî ya li Sûriyê hewl dide Şamê bigire bin desthilatdariya xwe. Ew dixwaze siyaseta Şamê forma dewletê li gorî xwe saz bike. Li gorî dewleta Tirk divê Sûriye dewleteke navendî be. Kurd weke netewê di destûra bingehîn de neyne naskirin. Her wiha Şam bi ser Hesedê û Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê ve biçe. Şam destûrê bide Enqereyê ku baregehên leşkerî ava bike, sînorên deryayî li gorî xwe xêz bike. Bi kurtasî Enqere dixwaze Sûriyê dewrê marketekê bike. Aboriya wê bi xwe vegerê bide. Siyaseta wê li gorî berjewendiyên xwe dîzayn bike. Welatên Ereb vê yekê red dikin. Ew niha hewl didin rê li ber hebûna dewleta Tirkiye bigirin. Wiha xuya ye ku el-Şarî bi xwe jî meyldarê Ereban e. Ew dixwaze nêzî Ereban bibe û xwe dûrî Tirkiye bike. El-Şarî naxwaze Sûriye radestê Tirkiye bike. Ew dixwaze Sûriye bigire destê xwe û weke hakîmekî dayîm bimîne. Ji bo vê armancê pêk bîne ew alîkariya welatên Ereb dixwaze. Welatên Ereb desthilatdariya el-Şarî qebûl dikin. El-Şarî jî ew şert û mercên ku Ereban danîbûn pêşiya Beşar el-Esed erê kirine. Ew dixwaze bibe desthilatdarekî Ereb. Welê bigire dest û li gorî xwesteka xwe birêve bibe. Lê duwarê derve de girêdayî hêzên mezin bimîne. Ji derveyî siyaset û pîlana hêzên hegemon dernakeve. Ew wiha bawer dike ku tenê Erebîstana Siûdî dikare vê rêyê jê re veke. Alîkariya wî bike, da ku li ser desthilatdariya Şamê bimîne û jê re bi rêya dayîna bi dehan milyar dolaran Sûriyê jinû ve ava bike. Ji ber vê yekê dê tekilî her ku biçe xurttir bibin, dê Şam nêzî Ereban û dûrî Tirkiye bibe, her wiha dê Ereb jî el-Şarî bidin pêş û deriyê xwe li pêşiya dijberê wî bigirin. Li ser bingeha nêzîkatiya ku vê dawiyê di navbera welatên Ereb û el-Şarî de çêbû, helwesta Ereban li hember quwetên Sûriye Demokratîk Hesedê û Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê hat guhertin. Ev yek bi medyaya Ereb de diyar dibe. Ew zêdetir nêrîna desthilatdariya Şamê didin pêş. Ew hewl didin Hesedê, Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê û Kurdan sûcdar bikin, wan her dem dixin ciyê tewanbariyê. Ev siyaseta nû, ev xîtab
bandoreke mezin an neyînî li Kurdan û li herêma Xweser dike. Herwiha barekî giran davêje ser milê medyaya Kurd a ku bi zimanê Erebî weşanê dike. Ev êriş û berovajîkirina rastiyan ji aliyê medyaya Ereb ve divê bê bersivdayîn û derewandin. Ev karekî mezin û gelekî îmkan û derfet jê re gerekin. Wekî em dizanin dewleta Tirk medyayekê bi zimanê Erebî ji muxalefeta Şamê yan nijadperest re ava kiribû. Bi rêya vê medyayê li dijî Kurdan, li dijî Hesedê û Xweseriyê hemû şêweyên derewan de hatin vegotin. Kampanyayên êrişkirin û berovajîkirina rastiyan li dijî Kurdan û Hesedê hatin meşandin. Dewleta Tirk bi sedan alavên ragihandinê ava kir. Bi sedan milyon dolar pere li vê medyayê xerç kir. Ji bo Kurdan reş bike û gelê Sûriyê û hêzên muxalîf li dijî wan sor bike. Di vê medyayê de bi hezaran kesan kar dikirin. Li dij Kurdan şerekî qirêj meşandin. Medyaya ku dewleta Tirk bi zimanê Erebî ava kir, roleke mezin di şerê fîzîkî li dijî Kurdan de lêst. Vê medyayê rewamendî da komên çeteyên muxalefetê, Cephetul El Nusra, Daişî ku Kurdan bikujin û wan derbider bikin. Ji xwe heta niha jî ev medya û karmendên wê yên kirêkirî vê rola qirêj dilîzin. Ji bo ku medyaya Kurdan ya ku bi zimanê Erebî weşanê dike, karibe li hemberî van êrişan raweste û kampanyaya reşkirinê vala derbixe û deşîfre bike, pêwîstî bi karekî profesyonel û rekûpêk heye. Divê konseptek ji bo medyaya bi zimanê Erebî were ava kirin. Ev medya divê karibe temaşevanên Ereb muxatab bigire, rastiyan li pêşiya wan ravay bike. Medyayek ku karibe bersiva wan êrişan bide û medyaya dijî Kurdan, Qesedê û nirxên jiyana hevbeş vala derbixe û aliyên li piş wê disekine pûş bike û xîtaba wî li îflasê bixe. Nivîsa birêz Doktor Tarık Hemo bi vîya wayê bû, pêwîstî bi medyayekê profesyonel a bi zimanê Erebî heye. Silav dem baş.